Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Temaşevanê hêja, selam û rehmet û bereketa Xweda li ser me û we û temamê misilmana be înşallah. Xwedayê Teala me tev de bigerêne ji ehlê qenciyê. Em ji bernama Hedîsê Resûl sohbetê xwe didomênin, mêvanê we ne, di huzûra we de ne. An Ebî Ebdillah Cabir bnî Ebdillah el-Ensarî radiyallahu anhuma qale. Ebî Ebdillah Cabirê kurê Ebdullahê Ensarî radîbûna Xuda lê bê û li wa tev de bê înşeallah dibêjê kunna ma'an nebiyî sallallahu aleyhi ve sellem dibê em bi pêxember aleyhi salatu ve selam re bûn fî xezatin di xezwekî de yanî di cîhadekî de em bi pêxemberê Xuda re bûn feqale Dibê Pêxemberê Xuda got, Inne bil medînetî le ricalen ma sirtum mesîran we la qeta'tum wadiyan illa kanu ma'akum hebesehumul maradu. Sedeqa Resulullah. Dibê çi Pêxemberê Xuda dibê ji me re got, yanî ew çûne cîhadê, ew di xezwê de ne, ew di esnayê cîhadê de ji memleketê xwe ji Medînê derketine dev ji îş û karê xwe berdane, çûne xezwê, yanî çûne cîhadê, di vê esnayî de Pêxemberê Xuda ji wan re vê dibêje, dibê inne bil medînetî le ricalen. Li Medînê hinek zilam in hene, Hinek Musulmanê zilam hene ma sirtum mesîran. Ewan insana her newalekî ku win tê de diçin. Yanî her cihê ku win tê de em bêjin dimeşihin. Wela qeta'tum wadiyen. Her newaleke ku win qeta dikin win tê de derbas dibin. Illa kanu ma'akum. Ew insan jî bi we re ne. Halbikî ew li Medînê ne. Hinek insan vêga li Medînê ne, nehatine xezwê, nehatine cîhadê. Lê belê win vêga win çi dikin ew jî bi we re ne, ortaxê we ne. Yanî win çi rêya ku win tê de dimeşin, girkekî ku win tê de bi jor dikevin, newaleke ku win tê de derbas dibin. Yanî bi kurta em bijîn çi gava ku win tavêjin, Hûn diçin ew jî vêga bi we re na. Digel ku ew nehatine jî. Hebesehumul maradu. Ewan insana sebebê nehatina wa jî çi bû? Lewra ew insan nexweş bûn, mezereta wana ki hebû. Ji bo mezeretê nikarîbûn werin. Aslında niyeta wana mesela tînê ser niyetê yanî Zehf dixwestin ku werin, zehf yanî ez ji te re bêjim bi nehatina xwe mehzûn dibin. Lê belê ji bo ku nexweş in nikarîne werin, ji bo ku niyeta wan ji bo Xwedê ya, emelê wan nake, ew emel nebû bê nesîb jî, Xwedayê Teala ji bo ku qîmet dê niyetê, Carna emel ne bi niyetê re jî bê, Xwedayê Teala wê niyetê qebûl dike weke ku ew emel hatî kirin, Ew ucret ji wan insana re tê dan. Tefekkür bikin. Xweda çiqa Rehman û Rehîm e. Yanî niyeta wa de çêkirina wî îşî heye, wî emelî, wî îbadetî heye. Zaf dixwazin wî îşî bikin. Lê belê ji bo ku ji destê wan nayê ya ji te re bêjim maniek heye we ya ji te re bêjim nexweşiyek ser wana ke heye, tiştekî ku dibê sebeb nikarin wî emelî bikin heye. Ha ji bo ku niyeta wan a Xuda li niyetê dimeyzênê û di niyeta wan de kirin hebû ama firseta wan a kê pê nakevê, îmkana wan a kê nagijê de ê Xudayê Teala jî ber te'ba mexseda wî ne te'ba insana ye. Mexseda wî sedaqeta insana ye. Qelbê insana de niyeta wan a kê ye. Niyeta wa bi niyeta xwe çi dikin? Ne ku bi dest û piyê xwe çê dikin. Rast e divê emel jî pê re bê ama hinga ku îmkana emel tune bê û niyet ji bo Xuda bê ev besî Xuda ye. Xudayê Teala vênakê qebûl dike û wê mukafatê didê wan insana. Îca ev insanê ha ji pêxemberê Xuda vê mizgîniyê didê. Dibê hinek insan hene îro li Medînê ne. Ne bi we re ne, ne di cîhadê de ne, weke we nawestin, di nawala de, di gira de, di kaşa de bi rê ve naçin. Lê belê mukafat olarak ew jî bi we re ne. Çima? Ne ku nedixwestin, ne ku hîle kirine, ne ku ez ji te re bêjim bahane kirine û nehatine. Çimku ku va ev bin Xuda bi niyetê dizanî. Esna dixwestin ku werin heta ji bo ku nehatina xwe mesela nehatin bûya ew firset neketiye destê wan nakete belkî mehzûn jî bûne. Lê belê ji bo ku Xuda Teala vê niyeta wan nake dizanê dibînê çi dike weke ku hatin ucreta wan jî didê wan nake. Îca di rîwayetekî dî de îlla Şerîkukum fil ecrî vê îfade dibêje. Yanî hûn çi newaleke hûn tê de derbas dibin, çi kaşekî rastekî ku hûn tê de dimeşihin, yanî çi gaveke ku hûn tavêjin îlla şerîkukum, şerîkukum fil ecrî. Ew wana di mukafatê de şirîkê we ne. Yanî di ucretê de şirîkê we ne. Ve rewahul Buxarî Buxarî de hatiye rîwayetkirin an Enesin qale Raca'na min ghezwetî Tebûke me'an Nebî vê hedîsê vî şeklê rîwayet dike dibê Hezretî Enes radibûna Xuda lê bê em ji ghezwa Tebûkê demek ev ghezwa ku behs dike ya Tebûkê bû ghezwa Tebûkê em vegeriyan me'an Nebî digel Pêxember aleyhissalatu vesselam Feqale, Pêxemberê Xuda di wî esnayê de ev got, Inne eqwamen xelfena bil medînetî. Hinek qewmin hene yan hinek însanin hene di pey me de li Medînê mane, ma selekna şi'ben wela wadiyen illa wehum me'ana. Ewana kê em çi dikin bi kur ve diçin yani newalekî de em diçin memleketekî de em derbas dibin rastekî de em diçin illahî ew merena hebesehumul uzru uzrê wa ji bo ku mezûr in uzrê wa nexweşiye kaçiye ew neştiye ku werin ji ber wî qasî her çi qeder nehatine jî ewa nakê di mukafatê de bi were ne pêxemberê Xweda dipêşî. Ev mizgîniya çi ye gelê misilmanan? Mizgîniya ku Esil li ba Xuda tiştê bi qîmet emela şey niyeta, niyeta xalis bo Xuda ye. Meyzênin ew însan ji bo ku mezûr in nikarîne wî cîha wene cîhadê digel ku nehatine jî Xudayê Teala dîsa eynî wê ucretê didê wana ke jî wî meaş ji meaşê wana kêm nake. Îro mesela di dinyayê de carna jî hinek mîsalen şirketin hene roja ku tu neşixulê nabê nexweş e, dikarê, nikarê, muhtac e, ne muhtac e, roja tu neşixulê ji meaşê te qut dikî. Li niyeta te nameyzênê, li halê te nameyzênê, ew dunyewî olarak re dimeyzê. Tu şixulî, yanî li îşê te dimeyzênê. Tu şixulî bê ew ucreta ku bi te re we'd dayî ca bi ne didê te. Gava tu neşixulî, tu nikaribê jî. Ji qeder dilê te bi îş be jî, te nexwestibê ku tu li malê razê jî, lê belê ji bo ku îmkana te tune ye, ew li vêna nameyzênê ji ucreta te, ji meaşê te qut dikê. Tabî evana edaleta insana ye. Ama Rebbê Alemê hewqa rehman e, Rebbê Alemê hewqa bi merhemet e, li halê insan dimeyzênê, li niyeta wî dimeyzênê. Niyeta wî nake ne ne xiyanet e. Niyeta wî ne hîle ne. Ne ji bo dinyayê. Ne ji bo dikana xwe, ne ji bo îşê xwe, ne ji bo menfeeta xwe, ne ji tirsa, ne ji tiştekî dî tirê nehatiye. Yanî ji bo çi? Bi temamî re îmkana wî tune ye. La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Ê Xwedayê Teala jî gotiye ji zêdeyê quweta însan ez wî mukellef nakim. Halîla îcar niyeta wî de jî hatin hebûye ama ji bo ku îmkana wî pê neketiye nehatiye Xwedayê Teala dibê yanî ev behsa min e. Yanî hînga ku ebdê min ji min re bê Dilê wî ji min re bê, niyeta wî ji min re bê, her wekî ku ew emel kiribe ez jê qebûl dikim, ev jî mizgîniyeke xweş e. Gelek cara însanî mesela nexweş hene, gelî temaşevana, tu lê dimeyzînî nexweş in. Heqeten belkî emrê wan nake hindik jî mabê. Özellikle însanê berê Xwedayê Teala selametiyê bide ê ku mana û ê ku wefat kirine jî rehma Xwedê li gelekî ji wan nake bê ji bo ku eşq û ewka wan li ser îbadet heye. Îxtiyar bûne, nikarin ji xwe wekî dî jî nikarin xwarinê bixwin û falan do dirust xwe xweyî bikin. Ê ji xwarinê adeta ketine feqet dibê meha Remezanê ê dibê wela em ê rojî bigirin. Ehlê wana kê dibêjin heyra wela nikarin doktor gotiye gereke rojî negirê û tilwat meyzênê digirîn çawa em rojî negirin. Weya mesela çawa em ê li mêj nekin. Nikarin rabine ser xwe, nikarin tiştekî bikin. Hişê wana ne serê waya. Lê tu li zimanê wan meyzênê bê hiş behsa limêjê dike. Carna mesela di sosyal medyayê de mirov dibînê wisa nexweş e, bê hiş e li ber doşeka xwe Î di nav doşekê de dilê meyzênê ketiye ber doşeka xwe de weke ku musluxekî avê hebê dilê di meyzênê destlimêj digirê û pê xweşik eşter bi normal destmêja xwe digirê halbikî avek lor nîna. Xeyala wî, dilê wî, niyeta wî ji bo ku îbadet e yanî dilê di meyzênê ev tiştê hanêkê jê zahir dibinê. Ew insan, ew insanê hanêkê, ew insanê hanêkê ne mumkin e ji wî mukafatê ku ucreta xwe nestînê. Xwedayê Teala hewqa mezin e Ev însanê hanêkê îllahî belkî en mukafatê bi qîmet bidê vî. Weke ku me gotî mesela nexweşekî fewq el ada nexweş e dikeve meha Remezanê de dibê illeh ez ê rojî bigirim. Heyra tu nikarî rojî bigirê, doxtor dibê ku tu rojî bigirê tê ez ji te re bêjim zehftir zerar bibînê. Mesela mela ji wan re dibêjin dibê gereke rojî negirê. Yanî li gor fetwayê şer'î jî tu mîzîne ev îbadetê hanêkê ser rabûye Ama tlê dibeyzîne çima ku bi Xwedê ve girêdaye illahî dibê na wela çima ez rojî nagirim çi qat çê balê behsa rojiya xwe dike û min rojî negirt û min zam çi nekir û falan. Halbikî ha ji van însanê hanê kire jî yanî bila ji vê hedîsa hanê ders bistînin. Wan eshabê ku nikarîbûn hene xezwê ez te re bêjim digel ku neçûne jî pêxemberê Xweda gotina ji vanê ku çûne xezwa Tebûkê ji wan re dibêjit bê vêga we çi kiribê ew jî bi we re na. Ê halbike ew emel nedikirin jî dîsa jî ew ucret. Yanî demekê hînga ku mirov nikaribe îşekî bike jî, îbadetekî bike jî, îmkana mirov nemabe, lê belê di dilê mirov de xwestina wî tiştî hebe, Xwedayê Teala li niyeta me dimeyzêne, ne ku li emelê me dimeyzêne. Ji ber wî qasê lazim nake ku mirov heyata xwe bêxê tehlûkê de û ez ji te re bêjim bê êle çima heta ez vî emelî nekim. Eger gerçekten îmkana mirov tune be, mirov Xwedayê Teala mirov muaf dike ji va tiştê hanî ke digel ku meaşê mirov jî didê mirov. Belê. An Ebi Yezîde Ma'ni bin Yezîde bin el-Exnesî ev sahabê hanêkê riwayet dike Ebu Yezîd Ma'ni kurê Yezîd kurê Ehnes razîbûna Xweda li hemiya bê inşallah gotiye çi? Gotiye Pêxemberê Xweda ve huve ebûhu ve cedduhu sahabîyyûne ev hemî eshabin eynî zeman de qale kane ebî Yezîdû exrece denanîre yeteseddaqu biha. Ev Yezîd, Yezîdê kurê Me'n dibêjê dibê bavê min, dibê bavê min hinek pere Hinek pere ji bo ku pê sedeqa bidin danîbûne ba yekî. Mesela em bêjin dostekî we hinek pere tê didê we dibê filan kes haş te re vî perê hanêkê sedeqa olarak bide feqîr û fiqara. We yê haş te re vê qurbana hanêkê eva tu wekîlê min tu kefîlê min vê qurbanê goştê bide feqîr û fiqara. Û ez te vî perê hanêkê li feqîra li yetîma bela bike. Dibê bavê min jî bi vê mexsedê hinek pere danîbû ba camêrekî ji bo ku bi wî pereyî ew jî bidê feqîr û fiqara pê sedeqê bikê. Fewadaha inda raculin fil mescidî di mescidê de danîbû ba camêrekî feci'tu feexeztuha feeteytu biha. Dibê ez jî Pê hisiya min zan ku ew perê bavê min danîbûna ba wî camêrê li mescidê, bê min jî çû ew pere jê xwest û min ew pere jê standin, ew perê bavê min ku li balê bûn min jê standin, halbikî bavê min ji bo ku pê sedeqa bike yanî xêr û xêrata bike ew pere danîbûne balê, divê min rabû çû wî pereyî anî û bavê min pê hisiya ku min ew pere ji wî camêrê li mescidê min jê standiya. Feqale wellahî ma iyyake aradtu. Dê min ne ji bo te danîbûne balê min, ne ku ji bo ku tu ji xwe re bistînî û ez ji te re bêjim min ew pere danîbûne wê dirê. Bi vî şekilî ew û kurê xwe bi hev re em bêjin çi dikin, munaqeşe dikin. Fexasamtuhu ila Resulillah. Ev kurê wî dibêje tabî, dibê bavê Musa ji min re got, Got wela min ne ji bo te ew pere danîbûne wê dê ke ene û te çima ew pere anî, min ji bo ku bidine feqîr fiqara sedeqê bidine xelqê, însanê yetîm, însanê feqîr min danîbû ba wî camêrî, ji bo çi te çû anî gibîsî? Evana kê dibê min rabû min bi avê xwe re nêke tartişmiş bû û min rabû çû ev mesela hanêkê dibê min çû ji pêxemberê Xuda re got aleyhissalatu vesselam. Feqale pêxemberê Xuda got Leke ma neweyte ya Yezîd û dibêj bavê min re got got ey Yezîd. Got tiştê ku te niyet kirî tu xwediyê niyeta xwe yî. Yanî çi? Te ew pere danîbû ba wî camêrê li mescidê ji bo ku ew camêr jî wî perê te sedeqe bidê feqîr û fiqara. Te ji bo vê nakê wisa kiribû. Ê te tu xwediyê niyeta xwe yî. Niyeta te ji bo vê bû, tu xwediyê heqê xwe yî. Û ji min re jî got, Weleke ma exezte ya Me'nû, ji min re got ey Me'n, ê te jî tiştê ku te ji xwe re hildayî ew jî heqê te ye. Yanî tu gihatî perê xwe û ji bavê min re jî got got tu jî gihatî niyeta xwe. Yanî ez çûm min pere anî, pere bûne nesîbê min, ez xwediyê perê xwe me, pêxemberê Xweda ji min re got ew pere bila ji te re bin. Lê ji bavê min re jî got, ne bavê min re mesela negot, negot wela te ji bo sedaqê te danîbûne wê dê, ji bo ku sedaqa nehatiye kirin tu ne tiştek ji te re tune wisa ji bavê min re negot. Gote bavê min, got te bi çi niyetê danîbê wê dê, dixwazê kurê te bir bê, dixwazê hineka dizî bê, çi bê, tu xwediyê xêra xwe yî. Bi vî şeklî pêxemberê Xweda em ji ev safî kir. Îca gelek cara gelî temaşevana mesela Em mesela em ê feqîrekî wê were devê deriyê me wê di rêkî de devekî de leqayî me were te dî carekî em ya em didinê de ya em nadinê de gava em didin jî em bêjin wala hem nizanin. Gelo feqîra, musteheqa, ne musteheqa, bi Xwedê em pê Xudan xêr bin, gunehkar bin, em va tiştê hanêkî em xeber didin. Halbûkî li gor vê hedîsa hanêkî gerekî va nakê nakê. Yanî ji xwe li gor exlaqê Îslamê eger ku me da em minet nekin. Çunku Xwedayê Teala dibê qewlun ma'rufun xeyrun min sedaqatin yetba'uha eza. Xeberdaneke xweş, xeberdaneke qenc çêtir e ji sedeqekê ku mirov pey re mineta bike. Eziyetê li wî yê ku me dayê de eziyetê bi holê bike bi xeberdanê xwe. Yanî tê bidiyê de ya we bey'a xwe betal kiriye heme hûnê hero xwazin me hero çênabê kî yekê çê yekê ê falan. Yanî alîkî ve didê ji alîkî de jî va xeberdana em dibêjin. Ha îca Xwedayê Teala dibê ji dêla hûn ê vî şeklî bikin. Yanî hûn ê bidin û pey re eziyetê li ê ku hûn didinê de hûn ê eziyetê bikin, mineta lê bikin. Na wela xeberdaneke xweş jê re bêjin çêtir e ji wî pereyê ji we re. Yanî ku wisa bê bêjin heyra tu ser çava re hatî, Xwedê oxirê bidê te, Xwedê alîkarê te bê, Xwedayê Teala li me û te were rehmê. Yanî mirov xeberekî xweş jê re bêjê, dilê wî xweş bike. Çêtir e ku mirov perekekî bêxê berîkayî de û dilê wî bişkînê. Ya di duê jî ji vê hedîsê em vê fêm dikin. Em nebêjin wela me niyeta me eger gerçekten hinga ku mirov tiştekî dayekî yanî dixwaze bila ne musulman bê. Dixwaze bila ne, ne feqîr bê. Dixwaze bila ne musteheq bê. Eger ku me dayê de yek şertekî wê nakê heye. Bila di wir de niyeta me ji bo riza Xwedê bê. Gava meqsed ji bo Xuda bê, sedeqa me digihê cihê xwe. Dixwaze bila ew herê bûyî perê diziyê bikê, neqenciyê bikê. Ha ne ku ez vêna hingaz dibêjim em li ser van tişta nesekinin, em va tedbîra nestînin. Hinga em meyzên yekê ku em bêjin eyş û karê wê qumar e, qumarê dileyzê û em ji bêjin be ji bo riza Xwedê heva didibê de çênabê. Em wisa nekin, em tedbîr bistînin. Yê ku pê xirabiyê bike em nedine we. Bila em bidine feqîrê ku hem muhtac in, hem feqîr in, hem bi îbadet in, hem ez te re bêjim paqij in. Heta ew hebin çima em ê dine ê xirab. A lê belê tiştin hene mirov nizanê. Madem ku mirov nizanê, mirov pê xeber nedê. Çunku te dizanê ku te ji bo Xwedê daye. Niyeta te hinga ku te da. Niyeta te pê razîbûna Xweda bû. Belê. Wê wextê pey nekeve. Ama berî hingê tedbîrê bistîne. Yekî ku hat di bidiyê de eware bêt, meyzênê ku ez te re bêjim îş û karê wî nake, leystika xumarê wî perê jî cem de nabê zarokê xwe re diçê pê xumarê dileyzê weye bûyî perê dilê meyzênê ku tu wî nas dikê adeta wî nake pê diçê esrarê dikişênê wê pê herê baliyê bikişînê wê pê herê xirabiyê bikê ku tu va tişta zanibê Mirov ne dê vanê bi vî şeklê. Çunku hinga mirov di dê wa di zerara mirov dike. Yek jê van însanê bi vî şeklî mirov quweta wa zêde dike, îmkanê wa zêde dike, di xirabiyê de mirov bi destê wa digire. Halbikî gereka ji bo ku ji wî heyatê xilas bibin gereke mirov destê wa zeîf bike. Yanî Gereka mirov hej vê nake be çunku van însanê bi vî miqamê hînga ku ez bidime wa tu bidê wa êdî tirê bidê wa dev ji wî exlaqê xwe bernadin. Û van însanê bi vî miqamê mirov zêde dike û ji aliyê dî ve ê musteheq hene tu wanakê mehrûm dike. Bila îmkana mirov hebe bila îmkanê mirov ji ê qenc re bê ji bo ku ê qenc zêde bibin û halê wa xweş bibe Û ji aliyê dîtirê ve ê neqenc jî di vê manê de mirov destê we bi quwet neke qene dev ji wî tiştî berdin. Hînga pereyê wan tune bin, hînga ew kê wan tune bin, belkî ew ji xwe re tobe bikin, poşman bin, ji bêîmkanî ji mabê gerekî belkî hay ji xwe bimînin û ji wî halî xilas bikin. Ha va tedbîra em bistînin. Lê belê tiştin jî hene miro nizanê. Madem miro nizanê, miro nebêje wela mada eceba ka Xwedê qebûl kir nekir. Eger te ji bo Xwedê daye we Xwedê qebûl kiriya. Li qelbê xwe meyzêna. Li niyeta xwe meyzêna. Eger ew tiştê ku te kirî niyeta te Xwedê bê, Xwedê dibînê. Xwedayê Teala ve huve ya'lemu xaînetel a'yuni ve ma tuxfi sudur. Ayeta Qur'anê ye. Tiştê ku sing di xwe de yanî di dilê xwe de mirov veşêrî jî dahê. Ew tiştê veşartiye di nava qelb de jî Xwedê pê dizanê. Niyeta te çi bê Xwedayê Teala li gor niyeta te wê bi te re muamele bike. Gerek nake tu tiştê ku xêra te pê ez ji te re bêjim bê qîmet bê tu rabê li ser bisekinê û tu pê xeber bidê xwe vir de wir de bikê gerekî vêna nakî. Meyze nevî camêrê hanêkê em bêjin bavê wî nakê perekekî daniye wê dirê ji bo pêqencî werê kirin ama kurê wî nake çûye ew pere anîna dolayısıyla perê bavê xwe anîn ew bi wî pereyî sedeqe nehate dan. Tevlî vî qas jî Pêxemberê Xuda ji bavê wî re dibêje dibê te bi çi niyetê ew pere danî bûne wê dê. Ew pere ne kurê te anîbin yekî dî jî dizîbana tu dîsa xwediyê ucreta xwe bî. Ew perê ku tu dayîne balê filan kes û midanê balê dixwaze wî nedabê xelqê ji xwe re xwaribê jî dahî lê ku ne tabî ew ka te bê ne bi îmkana te bê tu lê bawer bûyî ew wî bi xwe jî xwaribê tu dîsa xwediyê niyeta xwe yî. Ji ber wî qas esne ji vê hedîsê mirovê dersê jî bistînê. Yani mesela îro îslamî seteqa hene. Evanê ku bi îşê alîkariyê ve ji bo feqîra ji te re bijim yardima dine hevdu weya ji bo medresa weya ji bo xêr û xêrata vî tiştê haneke ji xwe re xistine îş têne dikanê miro têne devê deriyê miro îca binde çi dikin teklîfa qenciyê dikin teklîfa xêra dikin ji bo dibê em ê ji te vî îşê hanêkê em dikin û ji bo ku em bigihîne destê feqîra alîkariyê bi me re bikin. Van însanê hanê kî ji xwe elbette heta ji mirov werê mirov ka ev însan muteber e ne muteber e mirov îmkanê xwe di daxilê îmkanê xwe de mirov li ser vî bisekinê baş e. Lê belê welew kî welew kî em bêjin min perê xwe da Elî min da Welî ez lê bawer bûm û ew wî nakê ne weke baweriya min jî derket. Min lê îtîmad kir ne wisa jî derketibê. Xaîn jî derkevê. Heramxwar jî derkevê. Bi wî tiştê xwe ku mesela ji min re gotî û emelê wî ne weke hev jî derkevê, min bi xwe tiştek winda nekiriya. Ew tiştê ku min dayî li boşê neçûya. Ji hedîsê vê fêm bikin. Mesela vî eshabî pere dayîne ji bo sedeqê, kurê wî xwariya, pêxemberê Xuda jê re gotiye, gotiye tu xwediyê xêra xwe yî. Çima? Çimku niyeta te ji bo sedeqê bû, ji bo xêrê bû. Xilas, ev ê tu jî gihatiye perê xwe. Îca ber wî qasî miro nebêje wela me da filan kes bi xwe de em zan çi kir, bi kur ve şiyan, çawa kir. De ji va tiştê hanê kê berdin. Yanî tu niyeta te ji bo Xwedê bê, ne hewcê ku tu va teredudê hanêke ji xwe re çêkê û tu men'a xêra xwe bikê bê wela ku bi vî şeklî bê ez nadim, ez nas nakim, ez nizanim çawa ye fela wê çilo bê çawa bê. Ji dêla ku tê vî şeklî bike, niyeta xwe qenc bike jê û pê de em bêjin bi hêviya Xwedê ve bihêla pey ku te tedbîrê xwe standin. Em bi vê ew hedîsa hanêkê jî vê dersê em ji xwe re distînin gelek cara. Gelek cara em van xetayê hanêkê dikin, em dibê wela kesekî ku em lê guwenmiş bin nemaya. Ê ji ber wî qasî em rabin dev ji îşê xwe qeç berdin, em em sedeqê xwe terk bikin, em emelê xwe terk bikin. Ne wisa ye vana xeletî ev jî weswesê şeytan in ji bo mirov ji va xêrê hanêkê mehrûm bike, ji vê qenciyê hanêkê me mehrûm bike. Va weswesa dê mirov gerek em di vê xwesê de hiş xwe hebin, niyeta me ji bo Xwedê bê xilas bû çû. Niyeta me ji bo Xwedê bê, wekî dîtirê Xwedayê Teala çi dikê li qelbê me dimeyzênî. Madem wisa em di qelbê xwe de vî îşî saxlam bikin, yanî bi niyeta xwe em vê saxlam bikin jê pê de kî çi dikê bila bike dîsa jî em bi xwe tiştekî zerar nakin. Ew ê ku em lê guvenmîş bûn û ez der bêjim ne weke xwe derket, ew ê ku soz da wek xwe soz bila ew di nava we û Xwedê di hesabê xwe wê zatin bidine Xweda. Belê gelî temaşevanê hêja Em dîsa hatin dawiya bername xwe heta bername kîrîtirê em û we tev de bimênin di xêr û xweşiyê de Xwedayê Teala xêr û xweşiyê ser me tev de zêde bike kêm neke و آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.